Dîroka gelê xwe de hemû tiştê xwe yê giranbiha feda dike ji bo ku kanibe gelê xwe ji koletiyê, ji bindestiyê, ji siyaseta qirkirinê rêzgar bike û ber bi azadiyê de bibe. Di dîroka gelê Kurd de dijminên gelê Kurd ne qetilamiya yekemîn e. Di dîrokê seranserî dîrokê de gelek qetilamiyên mirojûboyî dijî mirovahiyê pêk anîn dewleta Tirkiyê. Kanibin xwedî li çanda xwe, xwedî li hebûna xwe, xwedî li îrada xwe, xwedî li dîroka xwe. Pêşengtiyê de Rêberê Gelê Kurd di navberî her du çeman de axa Mezopotamya ji bo ku rola dîrokê a ku di navberî her du çeman de ji bo şaristaniya mirovahiyê hatibû lîstin, gelek qonax me derbas kirin û em îro jî ketineke qonaxeke nû ye.